د دەستپێکێ دا پەیو بوو و پەیو li ba xudam bû û peyv xudam bû ew li ba xudam bû her tişt bi wî afirî û bê wî ti tişt nebû ciyan di wî da bû û ciyan rûnahiya mirovatiyê bû rûnahî rûnî dike di tariyê da û tarî ti cara wî nabîne rûnahiya Mesîh rûnahiya Xudan rûnahiya Xudanê pîrûz rûnî dide dunyayê û ciyana nû dide her mirov ciyana birûmet ciyana azad ciyana aştiyê ciyana şahiyê ber wê em rûmet û hurmet didin Xudanê erd û ezman Xudanê me pîrûz rûnahiya dunyayê. Amin.